Ji bo gelê me û raya giştî. Ji bo hemû pirsgirêkên Sûrî em her kêlî amade ne ku bi raya bi rêya diyalogê ve çareseriyê mayende ku hemû gelê li Sûriyê jiyan dikin bikar bin bi awayekî azad û aram bi hev re jiyan bikin. Weke Rêveberiya Xweser a Kantona Firatê, partî û saziyên Rêveberiya Xweser dibêjin ji bo her cure çareserî amade ne. Di wan çend rojên dawiyê êrişên berfireh li ser axa Sûrî Bakur Rojhilatê Sûriyê bê navber didomin. Bi taybet li dijî gelê me yê li Şehba û Minbicê bi alîkariya dewleta Tirk a dagirker ve êrişên dijmirovî pêk hatin. Gelek jin, zarok û pir kal hatin qetilkirin. Bêguman ev êriş li ber çavê hemû cîhanê pêk hatin. Gelek dîmenên bêêş derketin pêş, serî jêkirin, însan şewitandin, îşkencekirin, her cure kiryarên dijmirovî derheqê gelê me de pêk hat. Li hemberî wan êrişên dijmirovî, şervanên QSD, YPJ û Meclîsa Leşgerî bersivên tund dan dagirkeran. Berxwedaneke bê hempa dan meşandin, gelek şervanên me bi qehremanî şehîd ketin. Dewleta Tirk a dagirker bi rêya balefiran û her cure teknîk ve destê xwe li pişta çeteyên xwe xist û bi awayekî hovane bere wan dan ser gelên me. Li Şehba, Minbic, Eyn Îsa û gundewarên Kobanê qetlîam li ser gelê me dan meşandin. Armanca dewleta Tirk a dagirker tunekirina gelên li herêma herêmê ye, dagirkirina Rojavayê Kurdistanê ye, ew xeyala dewleta Tirk a qirker e. Bi taybet ne tehemûlkirina dagirkeran e a ji bo rêveberiya xweser bi salane di roja di rojeva dewleta Tirk a dagirker de ye. Çawa ku di nozdehê Tîrmeha Şoreşa Gelan a li Kobanê dest pê kir, di heman demê de êrişa çeteyên DAIŞ'ê li ser kantonê de ku qewimê Erdoganê faşîst şikand, her gotinê de tehdîd li ser Kobanê di Rojavayê Kurdistanê de bi ji hêla dagirkeriyê ve hene. Kobanê bûye striyê çavê wan. Di wan kêliyan de tehdîd û metirsiyek mezin li ser Kobanê heye. Ji lewra em dibêjin bila raya giştî wê bizane ku çawa çeteyên DAIŞ'ê li Kobanê bi destên şervanan ve hate tunekirin û mirovahiyê hêsanî hesane girt cîhanê di vir de deyndarê şervan û gelê me yê Kobanê ye. Dem dema xwedî derketina li Kobanê ye. Ji bo xwedî derketina li Kobanê em bang li gelê xwe û raya giştî a demokrat, azadîxwaz, koalasyona navnetewî û hemû mirovahiyê dikin û werin em bi hev re rûmeta mirovahiyê li Kobanê biparêzin. Bijî berxwedana gelan, bijî berxwedana Kobanê, bimre her cure dagirker û faşîst. 15 ê Dozdan 2024 Rêveberiya Xweser a Kantona Firatê.